Rema yê mihacir bû yê hatiye vêrê vêrişni ku avadan bû eger kes lê nebû. Bapîr û mam û mirovên me bûn. Salê bîsta de yê mihacir bû hatiye. Şerek li navbeyna wan û Tirka çêbû. Me eşîret û şerê Tirka kiri mihacir bûn. Wê mihacirî yê hatiye şêla dizî. Teqrîben emrê min 80 sal. Eger em behsê navê Şêlazê bikin ku navê Şêlazê ji çi hatiye romana wê çi ye? Romana Şêlazê ku dikevin de digotê deşta zê. Boçî digotê deşta zê? Ji ber ku ev e cihekê deşt e. Deşteka geleka berfireh. Zê zê mezin ku di jêriya Şêlazê re çîtin. Wext ku em têgihiştîn ez Şêlazê navekî erebî ye wextê behsiya ev nave dana se. Ew jî têtin her dibû şêla duzê. Şêla duzê yanî ya du rîbor e. Boçî gotiye vê de gotiye duzê ku zê mezin û heva li başûr re çîtin û zê riyê şîn ku ew jî rîborekê gelekê kevnar e rîborekê berniya se ew jî tu yê re çît bi hindê dibêne şêla duzê. Walla jiyana şêla duzê me bi xwe cot dikir. Hege man çi jiyan û filan û bêvan bin memlekete nebû. Berê kes dîtil vêrê nebû li bîrê min ji ûremayê zêdetir. Bapîrê me wextê hatiye vêrê çi mal vêrê nebû. Bes ew 4-5 malê ûremayê li vêrê bûn heger kes dîtir lê nebû. Xwedê de'lek bû me bes ev bergunde û ev çemê jêrek pîçek ê kêmdar bû. Me bi xwe ferehet li wê rê dikir. Belê ew jî wî wext berasint hebûn. Ba ciyekê çol bû. Heker ku te bi xwe çeka dexlî jî kiriba, heke tu şevê neçûba be da pûç kin beras. Eger em bên behsê xaniya bikin ku kengî xanî hatine çêkirin, ev xaniya li pişt me ev e jî yek ji wan xaniyan ye li sala 1918 hatiye çêkirin û hêdî hêdî xanî hatine çêkirin. Heta bûye sala 1975-ê li dîv biryareka hikûmetê ya wî wextî qutabxaneyê jî hate vekirin. Do ku ev xelkê bêbahir nebît ji qutabxane ji xwendinê. Piştî hingî sala 1976-ê xelkê evî gundî gundê Şêlaza kevin mizgeftek hebû xwe çêkir sala 1976-ê Ev bera hate çêkirin û bi kişlê û hewasa jî bi gorî tew û nîrê û axê hate çêkirin. Ev e jî tête hejmartin ku êkem mizgefta li Şêlazê hatiye çêkirin, mizgefta Şêlaza kevin bû. Hêdî hêdî Şêlazê berev şaristaniyetê ve çû û heta gihiştiye serhildana pîroz. Hêdî hêdî xelk ev ê li aware li Tirkiye û Îranê zivirîne Şêlazê, Şêlazê berev zêdebûnê ve çû. Heta ku hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hatiye damezrandin, Projeyê gelek stratejî û yê girîng el Şêlazê hatine danan. Ji wanan çend fermangehê mîrî lê hatine danan. Vêrê germeka hind bû. Germeka hind bû û aveka hinda nexweşa li vêrê. Va biçûka xwe li ber tehemila germê û pêşiya û va nediget. Biçûk nediman hemit mirin. Jiyana me ser dexl bû. Vêca hindî li bîrê min bû ew bîra min li wêrê nayê ku ku Mihemed dexlî nayê ku li vê memlekete çandê. Belê dibêjin wê îna bû ewiyê çandê. Piştî hingî xelkê xerê vêca dest avêtê bi xwe cot û kêl kirin û îdarê xwe dikir. Îdarê hingî jî hekeyek bi xwe çûba nêçîrekê û heywan kuştinekê û kewekê û filanekê heke manê hingî çi tiştê wesa ne wextê ku biya wextê me me jî wekî alemê bi xwe destavêtê bîstan kirin û resînane derê û birinc kir û dexil kir û îdarê xwe me pindî dikir. Piştî Eger em bên behsê ji rûya zanistî ve bikin el Şêlazê de Yekî ji xelkê Şêlazê yê Şêlaza kevin evro em şên bêjinê bawernama doktoraya hey yê xizmeta bajêrekê mezin ê Dihûkê diketin ya qutabiyan ku ew jî kurê vî gundî bû. Em şên bêjinê me bi deha nûjdarê teyn helgirê bawernama doktora masterê me yê tey me endazyar me yê tey mamosteyê me yê tey. Piştî hingî ew bû hikmet hat Tecemع dana se erdê me. Erdê avî min me ha ev xelke îna dana se erdê avî dan. Erdê dêm jî heme hikmetê avahî lê ava kirin. Erdê min kire dikan. Min gotî baba ev erdê min e hema cihê dikanekî 4 mîtra bidene min jî. Got erd bo te nîne. Erd bo wan e ew ê me îne. Eger em behsê layê şoreşgeriyê ve bikin, her el vê şêlaze kevin de gundê şêlazê êkem pêşmergê şoreşa Borzan her xelkê evî gundî bû. Digotê Hecî Maşo. Wî navî Berniyaz bû. El sala 45 şoreşa Borzan a duê wî beşdariya şoreşê da kirî. Û hêdî hêdî yanî wextê şoreş beref pêşveçûnê çûn. Edgel Borzaniyê Nemir beref Komara Mihabat çû. Piştîngî çû Rûsî vegeriya ve ev gundiyê Tîpxwe jî yê parastina Herêma Kurdistanê dikin.